Ev der gundê dora Licê Gomej e. Li vê herêmê kampên pkk hene. Piştî operasyonên esmanî, xelkên sivîl ji bo ziyanek negihîje şervanên pkk dest bi nobedê kirine û xwe kirine mertalên zindî. Nobeda mertalên zindî di roja çilan de ye. Di nav 40 rojan de li herêmê gelek caran operasyon çêbûn û endamên pkk jî li vê herêmê gelek caran êrîşan birin ser hêzên ewlekariyê. Bi dehan sivîl niha li vir di nobetê de ne û dema operasyonan dest pê dikin xwe didin pêşiya gule û topan. Yanî ji AKP dewletî da ratirse gerçî. Me eyd nedîne, em hatine ser çiya. Em hatine ji bo xwe me kiriya arawan ji bo ku ev nekujin. Bes e, bes e, ya bir bariş çêba. Ez diya gerîla me. Bira dayik negî. Lawikê min bû du sal e çiye. Em nizanin ji xwe li ku ye zî. Ay, bes e endî yanî ya. Bira çêke. Bes e endî yanî. Em ji bûna barişê em îro li vê deran e. Va tu dibînî gelê Kurd tê kuştinê, gelê Tirk tê kuştinê, esker tê kuştinê, polîs tê kuştinê. Em naxwazin ew jî bên kuştinê, ê me jî bên kuştinê. Li ser rê em rastê gelek zeviyên hatine şewitandin tên. Ev daristan di dema operasyonan de di pevçûnan de hatine şewitandin. Xelkên herêmê îdia dikin ku hêzên ewlekariyê bi zanebûn van daristanan dane ber agir. Di van salên dawî de ji bo endamên pkk gelek goristan hatin avakirin bi navê şehîdgehan. Şervanên pkk ên ku di pevçûnan de hatibûn kuştin, piştî avakirina şehîdgehan meytê wan veguhestin van goristanan. Di 18 mehê de di operasyonek esmanî de goristana pkk a li navçeya Vartoya Mûşê bi bombebaranê hat xerakirin. Partiya Gel a Komarî jî îdia kir ku Wezareta Karê Navxwe bi biryarek nepenî ferman daye ku 14 goristanên pkk werin xerakirin. Ev der jî şehîdgeha Licê ye. Piştî ku ev îdia belav bû, malbatên şervanan li goristanan dest bi nobedê kirin da ku nehêlin şehîdgeh werin xerakirin. Valê me bû 20 sal e şehîd ketiye. Îsal du sal e hanîne li vir. Li vir li şehîdgehê ye. Dixwazin goristana xirab bikin, li Mûşê zî li Kopê zî me dî çi kirine, çi zilmî dane ser goristanê me, tu car wiya nayê qebûlkirin. Nirxê me yê herî pîroz in. Em karibin xwedî li wa derkevin, em karibin wa biparêzin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.